هند çalakvanan tekezkirin ku balafirên artêşa Tirkiye gundên dibin kontrola encûmena Minbicê ya leşkerî ya bi ser çekdarên Sûriya Demokratîk yên bi ser PYD ve bombabaran kirin û di encam de 4 sivîlên wî bajarî birîndar bûn serbarî derbideriya 500 welatiyên dî yê wan gundan. Li gor heman çalakvanan ku balafirên Tirkiye sibaha îro gundên Tilberşa û Qaboêran û Zemka û Musêbîn û Kenderlê yên li Rojavayê Minbicê dikevin ku 4 welatî birîndar bûn û 500 dî derbider bûn ber bi gundê Ewseclî û bajarê Minbicê. Her wiha halzanîn ku çekdarên Sûriya Demokratîk yên dibin navê encûmena Minbicê ya leşkerî vekişiyane dervey gundan ta sivîl ji armanjkirinê bên parastin û ber bi girên rojhilatê gundê Tilberşa ve vekişiyane. Çekdarên Sûriya Demokratîk ji aliyê xwe de doh eşkere kirin ku balafirên Tirkiye bi êrişên asmanî li ser bajarokê Şex Nasir kirine li Rojavayê bajarê Babê ku di encam de 4 çekdarên encûmena Minbicê ya leşkerî ya bi ser çekdarên Sûriya Demokratîk ve hatine kuştin. Serokwezîrên Tirkiye Bin Alî Yıldırım ji aliyê xwe de baweriya xwe derbirand bi wê yekê ku milîsên PYD li gor wesfa wî ji devera Minbicê li gundewarê Helebê yê rojhilat vekişin û vegerin rojhilatî Feratê. Yıldırım her wiha belgeyên ku ew baweriya xwe li ser ava kirine di wê rakandina xwe de eşkere nekirin. Lê got jî ku ew ji destpêkê de rêkeftine li gel wîlayetên yekgirtî yên Amerîka derbarî pêwistiya bi dawîanîna hebûna PYD li devera Minbicê. Yıldırım her wiha got ku berpirsên Amerîka tekez dikin de hemû hevdîtinên wan bi Tirkiye re li ser pabendiya wan bi wan rêkeftinan ku wê bi hemû erkên pêwîst ji bo pêkanîna wê yekê rabin û Tirkiye niha çaverê ye ew rêkeftin bê pêkanîn û çekdarên PYD ji wê deverê vekişin bi her awayekî be. Şêrîn Kîlo Ark